Heger Erdogan NATO de ez dibêjim dewleta NATO bi xwe li herêma Efrînê re şer dike. Wekû mentiqakê ye şer dike yanî NATO tevayî. Ez careke dîn dibêjim heger Erdogan û artêşa xwe û a NATO were di hundirî Efrînê keve divê di vê saha ku em lê em dibêjin em bi ser ketine. Kurd bi ser ketine. Efrînlî bi ser ketine. Ku çawa Kobanê demxa xwe demxa xwe bi xûna zarokê xwe bi tîpên zêrîn tarîx wê binivsînê ev jî Efrîn jî xwişka Kobanê ye ne cudatir e. Ayşe Efendî hevseroka TEV-DEM'ê ya bajarê Kobanê û hevjîna birêz Salih Muslim yê ku niha li Çîkê hatiye girtin. Murad eger tu pirsê te yî cuda nebîn ez ê vegerim cem te. Spas Vivian ji bo te her wisa spas ji bo mêvana te jî ew gotinên hevjîna hawserî Salih Muslim hawserokî pêşûyî PYD bû ke be şêweyekî rasta xwe li Efrîn bas li girtinî Salih Muslim û her wiha berxwedanî Efrîn dike.